Niha ji Helebê nûçegihana me Ceklîn Birîmo amadeyê agahiyên herî dawî li gel wê ne. Dem baş ji te re niha rewşa herî dawî ya taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çê ye? Li wê derê rewşa dawî çi ye? Belê dema te jî xweş be û her kesê ku niha li me temaşe dike baş be. Bi rastî duh her kes jî dizane ku di saetên derengê şevê de carekî din ji aliyê çekdarên hêzên hikûmeta veguhêz carekî dîtirê agirbesta ku hatiye ragihandin hate binpêkirin. Êrîşî çarxereya El Şîhan kirin li wê derê jî êrîşî benda kontrolê ya hêzên ewlekariya hundirîn kirin. Ji xwe piştî wê jî ez dikarim bêjim ku Topabaran jî li ser her du taxan çêbû. Li milekî dîtirê li derdora her du taxan komên çekdar yên girêdayî hêzên hikûmeta veguhêz çekên giran him jî tangên xwe niha li derdora her du taxan bi cih kiriye him jî hêzjimarê xwe jî zêdetir kiriye. Bi rastî li vê sibê jî tevî ku em bêjin ku piştî ku dirê hatin vekirin, Niha îro jî hemî rê hatin girtin. Riya El Ewarid El Şîhan yanî heft rên sereke yê Şêx Mexsûd Eşrefiyê îro bi temamî ew heft rê hemî hatin girtin. Dihêlin ku gel ji her du taxan derbikeve lê nahêlin ku derbasî her du taxan jî bibe. Ji xwe vê sibehê me bi dîmenan jî bi belge ji we re jî parve kir ku çawa nahêlin taybet jî li ser benda El Ewarid. Li wê derê nahêlin ku gel derbasî her du taxan be. Bi rastî siyasetekî tê meşandin li ser gelê van her du taxan. Dixwazin ku bi temamî van her du taxan him jî gelê van her du taxan ji taxên Helebê û gelê Helebê qut bikin bi vê yekê. Yanî propagandayekê çêdikin ku dixwazin ku taxê vala bikin, siyasetekê bidin meşandin li ser gelê her du taxan. Him jî li milekî dîtirê heya niha jî em dikarin bêjin hîne jî ne diyar e. Gelo wê demê pêş de carekî dîtirê jî agirbest were binpêkirin, carekî dîtirê êrîş bikin? Ji ber ku min got hîna heya niha tang û çekên xwe yê giran heya niha nekişandine yanî paş de nebirine. Him jî li gorî ku agahiyên ji xwe îro jî me bi dest xistine mizgeft, avahiyên sivîlan, malên sivîlan bi taybet em dikarin bêjin ku li Nedî El Cela û Siryan Malên sivîlan vala kirin, yanî çekdaran bi darê zorê xelkê ji malan derxist. Li wê derê jî kirin nuqteyên leşgeriyê. Him jî me got jî ku avahiyên sivîlan hemî kirine nuqteyên leşgerî, hemî sivîlên ji wê derê derxistine. Ji xwe jî piştî wê ku hin kesên ku ji wê derê jî bi taybet ji me re parve kirin ku piştî ku sivîlê ji malan derxistin bi rastî dest bi diziyê malan kirin. Ev çete em dikarin bêjin bi taybet ku girêdayî dewleta Tirkiyê. Yanî bi giştî niha rewşa her du taxan him jî tevî ku duh ew êrîş carekî dîtirê li ser her du taxan pêk hatî ji xwe jî me jî kêlî bi kêlî me şopand. Me hewl da ku em ji her kesî re jî ragihînin. Îro roj niha di van kêliyan de jî carekî dîtirê hemîrê hatin girtin. Carekî dîtirê hewldanên êrîşan dîsa hene. Yanî ev hêzên hikûmeta veguhêz pabendî agirbestê nabin. Him jî em dikarin bêjin ku çekdarên girêdayî wê Pabendî agirbesta ku hatiye ragihandin nabin, her car carê hewl didin ku tevlîheviyan çêbikin ya jî têxin hestiyê hêzên ewlekariyan dirîn ku propagandayê çêdikin ku dibêjin ku fîşek yan jî gule ji aliyê hêzên ewlekariya hundirîn derdikevin yanî ew hêrîşî me dikin. Lê bi rastî tiştê ku li ser erdê çêdibe, tiştê ku em dişopînin rastiya ku li ser erdê çêdibe ku car caran ew êrîşî hêzên ewlekariya hundirîn dikin, ew ê bi topên xwe êrîşî van her du taxan dikin, bi taybet jî sivîlan dikin armanca van êrîşan. Yanê niha bi giştî hîne jî ez dikarim bêjim ku nahêlin pêdiviyên jiyanî, tiştên sereke, derman, çi sûtemenî dibe. Yanê heya niha jî her tiştek li ser her du taxan qedexe ye. Ji xwe em jî em ê kêlî bi kêlî bişopînin çi bûyerên di pêş de wê derkevin. Gelo wê demê pêş de carekî dîtirê êrîş li ser her du taxan pêk were? Ji xwe em ê hewl bidin ku her tiştê ku di demê pêş de jî yan jî kêliyên pêş de çêbibin, em ê hewl bidin ji we û hemî kesên ku rewşa gelê her du taxan mereq dike em ê ji we re parve bikin. Baş e, niha tu rewşê dişopînî tu li wê derê hem bi rayedarên Hêzên Ewlekariya Hundirîn re, bi rayedarên din re, dîsa bi gel re hevdîtina dike. Rewşa heyî ber bi ku ve diçe ji bo vê çi dibêjin? Di vê çarçoveyê de gel çi dibêje? Belê, bi rastî yanê sala nû 2026 nêz bûye, çend roj mane em derbasî sala nû jî dibin. Bi rastî îro ji vê sibehê de em jî di nava xelkê de bûn, di nava kolanên taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê de bûn. Me gelek nêrîn, gelek peyam ji xelkê jî girtin. Yanê bi rastî yanê ew dibêjin ku em naxwazin ku em ji taxê derbikevin, em naxwazin ji malê xwe jî derbikevin û ev hemî gotinên ku tên gotin, Hemî tiştên ku ew ragihandina bi taybetî hêzên hikûmeta veguhêz dibêje ku tax vala bûye, gel derdikeve yan jî gel di hundir van her du taxa de bûne mertalên zindî. Ev yek bi rastî hemî ne rast e. Jixwe îro jî me bi raporekê jî bi we re parve kir ku çawa gel derdikeve ser kar û xebatê xwe. Him jî em bêjin sazî, komîn, meclîs her kes di nava liv û tevgerê de ye. Yanî kar û xebatek tê meşandin. Tevî ku siyasetek tê meşandin ji bo valakirina her du taxan, tevî ku dûrpêç berdewam e, zehmetî hene jî, lê dîsa jî jiyana xwe berdewam dikin û ji xwe her tim jî yanî peyama gelê vî her du taxan yanî ew e, ew ê parastina vê taxê bikin, ew ê ti carî dev ji taxên xwe bernedin û him jî ji bo hêzên ewlekariya hundirîn yanî bi rastî her daxuyaniyekî ku ji bo raya giştî jî parve dikin tenê Bersîvdayîna van êrîşan didin yanî bi rastî tu yanî gav yan jî tu êrîş ji aliyê hêzên ewlekariya hundirî heya niha vê kîlê çê nebûye. Yanî her tim hêzên hikûmeta veguhêz agirbestê bin pê dike, her tim ew êrîşî van her du taxan dike. Ji xwe peyama dawiyê ya gel jî ya her kesê ku li van her du taxan jiyan dike bi hemû pêkhateyên xwe yanî ew e ew ê li pişt hêzên ewlekariya hundirîn bibin, ew ê bi hevdû re parastina van her du taxan bikin. Baş. Baş e, nûçegihana me Ceklîn Birîmo ji Helebê rewşa dawî ji me re ragihand. Em spasiya te dikin. Qewet bi ji te re.